Êvar baş temaşevan hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Ev demeke dirêj me navbir dabû ji ber ku sezona dal Kurdê bidawî bibû û em li benda sezona nû bûn. Her wiha şîrovekarê me hêja Elî Fikrî Işık jî mala xwe bar kiribû, hinek karmarên wî yê şexsî hebû. Ji ber wî me navbir dabû, îro em dîsa me dest bi bernama xwe ya sporê kir. Îro şeveke taybet te ji bilî şîrovekarê me Elî Fikrî Işık di mêvanê me yê din yê hêja jî hene ji dal Kurdê. Rêz Welat Kirin Aslan serokê dal Kurd FFP û her wiha cigirê rahênerê dal Kurdê Yasîn Aras. Hûn her du jî bi xêr hatin. Kek Welat. Xêrdar bê, spas mala we ava bêj bo bernamê jî û ev derfeta we da me. Yasîn tu jî bi xêr hatî. Spas kekê, spas. û her wiha kek Elî Fikrî Işık. Tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê dibe, tu jî bi xêr hatî. Şükür ku em dîsa gîştin hev. Erê. û dem baş û serketin ji hevalê xwe re dixwazim. Tu zanî kek Elî Fikrî Işık em wexta bernama xwe hertin dest pê dikin, em dibên em bi tîma netewî dest pê bikin. Bi dal Kurdê her tim em dest pê dikin û mijara me ya girîng pirtir ser dal Kurdê ye. Loma jî diwan di mehê dawî de dema dal Kurd tune bû, tema belkî bernama me jî bi zêde ew nebûna. Loma me em bi bendê sekinî ku heya sezona nû dest pê bike. û niha em dîsa bi hev re ne. Valla li welat Ahmet Spor mukezebrej jî kiribû. Em digo belkî sezona dal Kurdê dest pê bike. İnşallah em ê tiştê maçên xweşik temaşe bikin û kêfa me bi cî were em pêş anaz bibin. Doma bi rastî jî dibe çi bi çar çaval benda yekê Nîsanê bû ku Super Ettan dest pê bike. Mixabin do dest pê kir. Lê defetê wiha xweş ku em karibin temaşe bikin. Mixabin ji alî teknîk. Sîstem hatiye guhertin kam binêrin em ê temaşe bikin kek Elî. Em binêrin. Temaşevan hêja îro mijara me ya girîng û piranî em ê li ser dal Kurdê peyvin. Her wiha wek hûn dibînin cigirê rahêner û qehremanê salê çûn em bêjin. Ku dal Kurdê derxist Super Ettanê Yasîn Aras bi me re ye. Em ê bi wî re behsa futbolîstan bikin û behsa karê teknîkî hinek bikin. Karê teknîkî çawa diçe, lîstikvan amade ne neamade ne, em ê van tişta jî wî bipirsin. Her wiha ji Welat Kiliç Aslan jî em ê behsa projeyên nû, dema nû ya dal Kurdê û her wiha pirsgirêkên dal Kurdê çi aborî bin, çi êdin bin û xebatên dal Kurdê em ê van tişta jî ji birêz Welat Kiliç Aslan bipirsin. Wek me got dal Kurd îsal di Super Ettanê de tê dikoşe. Armanca wî ew e ku derkeve Lîga herî bilind, asta herî bilind ya Allsvenskayê. û maç jî vê heftê dest pê kirin, maça ewil ya dal Kurdê jî do bi tîma bajarê Boros bi Norbîr hebû. Mixabin maçê 1-0 qezenc kir. Ama kek Elî bi îzna te pêşî em ji wî dest pê bikin. Kek Yasîn, maç to 1-0 têk çû. Piçekarî behs pêvajoya maçê û çawa bû, ji bo çi wisa bû, hinek behs bû. Kesek naxwazin maç qay bike, em xwazin her maçê ser bikevin. Lê me dizanbû ku maçekî issa be, yanî Norbî sala çûyîn çara xilas bi Super Ettanê de xilas bûn. û îsal jî em dizanin ku Norbî ew jî dixwazin herin Allsvenskanê. So me bi taqmek baş ve lehîst û ser şansekî û wî şansî ew şansa xwe hilda, me jî şansa xwe hilneda issa qezenc kirin. Erê baş e di maçê de nizam kek Elî jî tu zanî şîrovekarê me yê futbolê ew jî gelek analîz dike. Yani kemasî çi bûn? Yani di maçekê de helbet em nabêjin, em her tim dibêjin 6 maçên ewil girîngin, 6 maçê ewil
و دامه ام دبینن کو کا دال کرد آماده ji bo ligê em ne amade ye. Yani do kemasiya herî mezin çi bû yani dal kurdê de? Kêmesiya herî mezin ne oyuncî me hene ne lîstikvanê me hene maçek li Superettanê da nelîstine. Ew jî tiştek girîng e. Tîma Norbî mêzevekî lîstikvanê wan heye savlaynin bi tenî çi tu bêjim yani maçê wî bi tenî yê me gişka pirtir e. û me dizanbû ku vê maçê jî me dizanbû ku çi tu bêjim yani merd bimîna testek ji bo lîstikvanê me jî xwe bizanbin yani asta Superettanê çi to ye û ez hêvî me ku yani piştî vê maçê em dikarin tiştê baş bikin li Superettanê. Yani tu dibêjî ki tecrübeya lîstikvanê me ya Superettanê tune bû, tu wî dixwazî bêjî yani. Rast qişur maf ke Kurdiya min heqa baş nîne lê Yani te rast ku. Baş ez bixwe min li maçê me zekir yani pozisyon hindik bûn. Pozisyon ji bo çi pozisyon hindik bûn yani. Pozisyonên golê dal kurd li qada raqîb pir zêde xıyanet kir. Ji bo çi yani taktikek ve her yani. Futbol ne spiye ne reşe. Beriya maçê em karin bêjin xwazin aha bilêzin. Em xwazin vê tiştê bikin ji bo werin pozisyona lê lîstikvan dilêzin, em nalêzin û taxmek dinî jî heye em xwe tenê ser ew tenê nalêzin. Lê kumeriya statîstîkê mêzeveke dîsa jî şeş şûtê me ser qela wan heye û yê wan jî sê hebin. Dîsa jî yani meriya statîstîkê mêzeveke dîsa jî heqa kêm nebû lê zor e heqa qulay nîne kumeriya here derve mîna dîvixûnet nîne dîvixûnet heye tu diçî tê bîra gişka lê dîvixûnet belkî her maçê belkî deh şansê me hebû lê Superettanê senîne şanseke du şansek ku tu wan şansa hil nedî taxma dinî wan şansa hil dide. Yasin ji salê çûn de çend lîstikvan hatin guhertin yani çend lîstikvanên nû hatin? Pir bûn yani. Wala ez tam nizam lê çend hevîtin nû hatine hindir. Yani adaptasyona wan çawa yani bi hev re êdî dikarin baş bilîzin yani. Ez hêvî me bikarbim baş bi hev re bilêzin. Ew jî îşê me ye ku wana bi hev re baş Tabii lê karê teknîkê ya. Dema maçê we haziriyê de we şeş maça kir, sê maç qezenç kir, sê maç jî wenda kirin. Yani dûr de we kêmasiyê xwe nedîtin qet peyda nekirin. Wala me kêmasiyê dît û me tiştê baş jî dît lê wek min got futbol ne reş ne spiye yani cana esa dibe û Li cem top girover e. top girover e ew jî rast e. Belî nabe wê çi be. Em bi rastî difikirin ku em karin lîgek baş bikin lê maça serî yani me xas qezenç bikin lê me qezenç nekir û em nikarin rûnên bigirîn em gerek dîsa rabin ser hespê li Swêd dibêje û Em li pêşiya xwe binêrin, rojên pêşiya xwe binêrin. Ka wê çawa be. Baş e hinek lîstikvanên berê dal Kurdê hatin. Wek Rewan Amîn, Awad û lîstikvanê dinê jî hene. Vana amade ne yani ji bo lîgê yan jî tercîha rahêner bû teknîk bûn ku vana werin yan çawa bûn? Wala me xwe tiştek nebe lê rêwan çokî xwe emeliyat kiriye û em dibêjin rêwan belkî heya havînê pişta havînê belkî bikar bi bilêze û Ehmed em oyuncukê gelek baş yani lîstikvanek baş e lê ew jî gerek Kek Elî Yasin Musa dibêje astek baş. Yani keko yani her sal em divir de ji xwe fikrê xwe ji bo rahîner ji bo tîmê dibêjin em dibe qedirê 6 heftiya
pêvajoyeke amadebûnê derbas kirine û divê ku em 6 heftiyê dinê jî li hemberî pêşbazê xwe di qada rastexîn de em li benda wan bin. Piştî 6 meha em ê xwedî fikrekî bin ku 6 ماه 6 hafta. yani 6 hefta pardon 6 hefta piştî 6 hefta em ê fêm bikin ku ew rahîner ji wê rêngê ji wê astê û ji lîstikvanê xwe û lîstika ku dilîze çi fêm kiriye. Hinga ancak em hinga karin fikrekî xwe bêjin hukmekî bidin. Vê ez neweke kekê arast fikirim rast e yani lîstika futbolê bela ku top weke te govere û 22 kes jî heftan didin û cêwan tenge erê ev rewşeke qawitîk e lê bela ku ev rewş qawitîk e ji me re sîstem divê taktîk divê rahîner divê û xebat divê ya hêrî girîng dal ku dizanibû ku ji etanê bûye şampiyon derketiye asta süper etanê û dîsa dal ku dizanibû rahînerê wê jî û kulûb jî dizanibû ku pêşbaz kî ne yek ji wan Norbiye yek ji wan Broma Poykar e yek ji wan di navê wan bêje Üstesune Halmstad'e. yani evana kifşin yani kalite wan kifşe zihniyeta wan kifşe pratika lîstika wan kifşe ji xwe ew 6 heftê yani mehu nîvek amadebûn li bo vê ye divir de hêrî girîng çi ye erê wê pêşbazê me bilîzin û em ê lîstika wan temaşe bikin û me van lîstika wan analîz bikin hinek hûrgiliya ji mava wan derxin ya xêlî lîstika xwe bikin lê ku lîstika me tune be em jî li gorî pêşbazê xwe bilîzin ev nebû nayê qebûl kirin باشه از دیسا که ولات از خوازم دیسا ج آراس یاسین بپرسم جبلاکو او باورم کاری وی هه و هن کیزو هره دیسا لی اگر بخوازه دکاره بمرمینه حیا داویا برنامه جی یاسین زحمتی و هنه یعنی دما هون لیستکوانا د antrenmana da evkada yani زحمتي هنا إمكان إنه يكو زحمات من جوارة تشمشتي وصا هنا يعني ما فهمناك شو زحمة يعني برسكريكن وهاجبوكو تكنيكي ودس نقصتبا يعني كسام تشتي وصا الجم تشكي هي يعني هاوي أزام صحة باشا أكاديمي باشا قالك تشتي إمكان إنه يعني جبو أنترمانا يعني نا هرتش باشا يعني تشتكي ستنا جبامة هرتش باشا وامجي كيف خوشن كو تشتي يعني شتو بيجن سا هرتش باشا نا هرتش باشا اره باشا از وك كيك علي جيجو 6 ماتشين اول مرو هرتم جبو كو مزكا تيمكي آماده يعني نه آماده مرو لوان ميجد که پشتیوی ری مرو زانه تیم کماسی içine ökün. Ol peşava jise maçın gelek gring yani maçın zor hani. Trelebori Halmstad o istasyon. Hun bana fikri ne ve hazırı yani tedbir jibo vantışta ve girtiye. Em her roz bi wan işava kar dikin yani nakame maç list maç xwe analiz dikin sebiyemi bu listikvani ve maçı behavior analiz bikin pişti wiyem dîsa Trelebori analiz bikin û di rojberiya maça Trelebori em dîsa diçin vîdeoyê yani em xwe îşime ew e em gerek analiz bikin em piştî wê analiz em taktikek daynin so em her roj bi wê îşiva kar dikin lê tiştek heye yani em nizan em Kurdistanê em difikirin her tişt qolayî امي دالكو سوبرتن gerek her maçı kazanç bikin ve mesela da fikir önemli direkt derbası Allsvenskan bibin kutu historia Allsvenskan mezebe ki van sali pinci soni belki du takım mesela direkt şu Allsvenskan
و لي ازرند زانم كو اي سلامناچن سالا بيويا مهر سدي سدم دشن على سنسكن اره يعني طبيعي از نابج موقع صراحة مرب هما العربي سوار بهرا آصر تيمن پر مزن هنا باجارن پر خورت هنا وك هالمستاد استرشون تريلبوري بورما بويكا وانا قال لك خورتنجي يعني وخص نزع راحت يعني تشكي بوتنا ادم دكو يعني ايكو مدزانن از الانجام نانيرم يعني دالكر تيك تشيه تيك بريه جبو من او نقص جرينجه جبو من تشتي جرينج اوكو دالكر خدي ليستكه كنا ليستكه يعني يك توب يا بمريا يا بيشبازي مريا توب مريا ما بليزن توب بيشبازي مريا اما ويجي بستينن اجا ام اورغانيزاسيون فانا çava bikija şekil dikin ji bo min ya grink ew وبلا وكا تجزاني ليك ماراثونك يعني في هفته ماتش قضيه هفته كدنه هي دبيك بتقارب ويلي استكي دوباره بكي ويلي استكي هي ببيش وببي لوما از الا قدام هر بيش بازي خو تيك بدن وورا مي چهار باویژن پنج باویژن نه تشتكي نردو تشتكي وهامت تشتكي از جدال كنت خاصم خودي ليستكك به وكاركترها وي ليستكي هبه مثلا دوی ماچا نوربي ده وكا ياسين جدي نر خاصم اي برگريه يعني دفانس اما تخواستن توبه نجي خد درخن ليخن يعني او توب شمار لازمه يعني تشتكو هي او اورغانيزاسيونا اندبيجن هرما بيشي يعني دفانس وهرما دوام قطانافين بتركيجر بي orta saha يزيد بي تشجوره وهرما سياجي يا اريشا vega yani de taktike klasik de tene qadan navin duali dilist yani tene ev listikvane qadan navin alikariya erişetkirin ve alikariya bergeriyetkin edin ev nevhat listin yani ne khasım 10,000 virde edit listik bu yetisteki dine evet هيفيا من اواش كي ياسينجي استخوازم برا ليستيكه طارزك دالكور تبع بسرد كيفي يا نا كيفي او تشتكي دنيا ايروب سبنا كيفي تسبب كيفي دسبب كيفي بيشتي شيش سماعتي بكيفي مثلا دويليستيكه ده ام تشخاص كارم بسبور بكن ام تشخاص كارم ببن بروفيسيونيل ويليستيكه جو من او جرينجا يا راسته واوجي خو اوجي ام هروج بوي شيما قالو كان ام جي دخازن كو ام خديك ليستيك اخوابن و لي ام وي كاري دكام دي ساجي اللي ام هيفينا كوامي تشتك هوا بكن يعني ام زانكم ناك كرديا من مرا انك زور دبه ناف هفكا تشدابه ام پر خوش تفهم دكن قد ابنك الدوام جارناس خو فهمناكم لي ام دي صدر بس بك لا تبقى tabi Yasin Cigire rahineri dal kurdiye helbet fikri xoş bo rahiner jid beje yani na kemasiyên tiştê yani tiştê war jî na ew dibin. Baş e kek Yasîn wekî din tişkîkî tu bêjî hene yani em derbasî alî din bibin. ولون كان درباس علي دم ببن وازقلك كيف واش منكم من اني برنامج سباش بي دي بسكني انت تخازي هر يعني تقريبا كنت بخازي زنك ده بس انا ملي هذا تبسكنا كلام ام يجي درباسي مجاري خوي دم ببن الفربت تمام باشا كيك ولا تمرن جمته بري هر پیروز به دال کرده کنگره خو نو چکر بشک بحثا کنگره بکه فرقاوی و اجل وربم ترا فقره بالغ بو هم اونلاین هم بشتران
kesên ku berê beşdar bûbûn behs jî dikirin û vê carê ji carên din baştir bû yanî. Lêberî ez dixwazim bêjim eger temaşevan pirsê wan hebin bira binivîsînin ji bo dal Kurdê em karin ji wan jî bipirsin yanî pirsên temaşevana eger hebin. Baş ekek welat wek me got pîroz be û behsa kongre bike dixwazim. Dez beni spas malava avabe kongre bokun zan 26 heyva sbatê çêbû wextî heyvek ser derbas bin ji xwe heyvek zêdetir jî çêbû û camêra 2 sala ew wezîfedanî me Welat karî piçkî ekrana kompîtera xwe hat daxe bira serê te tenê xuya dike awar daxe. Awarê Awar ha. din jî baş tê anha. Piçek din jî bikî baş bû ama tişnabe. Tamam baş. Devam ke. û ew bawerî heta 2 sala danî me heta 2 sala jî em ê kar bikin ber xwe bidin ku em dal Kurdê hem ji hêla sportîv û hem ji hêla wek komelayetî jî wê pêşxînin bibin astik dî hinek zehmetiye me hene em me dest bi kar kiriye hinek proje me nû hene û jan wan jî wê serkevtî bin Em wana ji xwe bipirsin. kariya we û bê belê Kat behsa maça do bike tu çi dibêjî ji bo maça do? ez jî maça do yani maça do rastî maç gelek jara şansê hema bêjin ku demê de wextê ku hinekî baş biçî rewştê guhertin mesela deka bîstî de Andreas bi seriya topek lê xist yani hejî heta ji xelê derxist kesî bawer nedikir lê xelas kir piştî vê sedî 58 top li cem dal Kurdî bû Dî çil dol ba Norbî bû ku Norbiya hezriya xwe Allsvenskan dike topek seknê de frîkîkekê di holeka vêtin me ew jî me ji dikarî bavê tawan me karî vê davê ji wekevî jî bi dest xistaya lê çê ne bû canan şans bi hêla me lê tiş nabe destpêk carna kare paş destpêneke lê piştre baş bibe weke ku çawa dal Kurd ji etanê hat süper etanê tiş nabe brava. dalî hem dalî ji xwe sala 2020 de camê vasalûn jî wextê stin bû raynerê salê li Swêdê ê süper etandî û Yasîn jî ji xwe lehengekî me yî ku xêra wî em ji lîgayekê hatin süper etanê wan bi her ya jî bawerin bi tîmê jî bawerin û ez hêvîdan piştî 3-4 maçê ewil û pê bi wê êdî hem sîstem jî rûnê û hem wê taxim jî xweştir bilîse. Yani te got rahênerê salê kîjan digê Dalibor Savic rahênerê salê bû te got. 2020 wextê li vasalûn bû çîkil Swêdê bû orê sirana li süper etandî 88 gol jî anî bû yani lîstikek ofensîv dilîze skandin Ofensîv dilîze ama kek Elî tu çi dibêjî ji bo vê ez zanim tu pirtir bergîrî dibêjî ama yani ji bo ku em li heqiyekê kesî nekin ji bo ku em hinek biryarê çewt raya giştî re parve nekin em tüm dayım dibêjin çi em dibê em ê li dora piştî 6 maça yani piştî maça hefta wê hinek fikrê me hebe yani û em ê bêjin gorî xwe yani bela ku ez temaşe dikim ez dizanim zanîna futbolê tiştekî din ye tetbîqkirina futbolê tiştekî din ye herkes futbolê dizane bela ku ber çavê me dimîne em lê dinêrin temaşe dikim lê tetbîqkirina wê yani tê ji herema bergiriyê çawa derkevî qada navîn tê çawa xwe vegerînê baska millet çepê ji wir disetê çawa werî tê çawa wê topê nedî pêşbazê xwe ya jî te da tê di demeke kin çawa jê bistînê ev karekî dinê ye loma roja duşemê sêşemê çarşemê pêşemê înê antrenman dikin loma profesyonelin loma kulüp ji wan pere dide wan ev karê wan in lê di dawiya dawî de berhemek dertê çê ev berhem lêstik e wê lêstikeke me hebe ya rast ya dilê min ev e ya jî em ê keysperest bin em ê hemû lêstika li hemberî pêşbazê xwe bilîzin ez jî dirêne ne ku divê meselê rêyek tenê heye rast werhasıl em hatine berhemê
Ez dixwazim ji kekê welat bipirsim. Yani weke rêveberiya dal Kurdê ji alî perspektîv û ji alî felsefa qulûbê ji bo şiklê lêstikê biryarekî we heye. Yani li ba min divê ku ev biryara qulûbê be. Yani weke ku bivê nevê divê ku lêstikeke me be. Yan jî hûn çawa dikin em serfirazî dixwazin ji we, em ji we encam dixwazin, yani weke wiha biryareke wey derhekê lêstika dal Kurd de ya rêveberiya dal Kurd heye gelo. Hoş xwe anha dal Kurd modelên em jê dibêjin yani şeklê modela lîstika dal Kurdê yî ji akademiyê de aynı sistemê dilîzin û ew Yasin bekî çêtir bêtir dikar bi şîrove bike ew ne ku îro me tayin kiriye ji roja ew de ew lîstika dal Kurdê ku dal Kurdê ne lîstikek Swêdî bilêz yani dal Kurd ofansîv dilîze dal Kurd pres dike dal Kurd modela bê diyar eşkerî yani salê ê berê jî bi aynı sistemê lîstine rayîner diçin û tên gorî xwe rast belkî ji bo maşna dixwazin sistema xwe bicî bikin lê felsefa dal Kurdî ji roja ewil de ji akademiyê û heta niha jî kêm zêde bi aynı sistemê dilîzin. شخوا ولات جي قوت اوفنسيف دليزا يعني خويا وهاوك من فهم كر وترجيل سروي كريكو يعني ليستكك اوفنسيف دليزا وبي راهي ناري عنيا Yani destekli bawer ke ew profîla dal Kurdê lê digere û ew felsefa a ku dalî dilîzê yani hevdû tamam dikin li wê dirê. Yani min bedin dalî ez bawerim wê gorî dilê me gişa jî lîstikek xweşî bi dilîskandin. Yani gavak ve ez basa lêstikê dikim mebesta min ne illa lêstikeke êrişker ofansife. Yani bi rastî ji 2004 vir de gavak ve ez pêvajoya dal Kurd nêrim, kevneşopiya dal Kurd nêrim ji wir lêstikeke ofansîv, dinamîkê lêstikê ofansîv dernayê. Yani bela ku emrê wê têr nake. Weke ku we got Norbê çend salî ye? Yani ne kemî sed salî ez bim. Ne kemî sed salî. Yani ji alî vê lêstikê ve dal Kurd hê zarû ye. û min ji 10,000 vir de nixwasim 10,014 vir de jî hema bêje min hemû maçê dal Kurd temaşe kiriye û li serê jî nivîsandiye. Yani ez jî weke we di hundir de bînim. Loma ez dibêjim divê ku dal Kurd ji alî bergiriyê ve defansê ve xwedî stratejiyek be. Yani stratejiya dal Kurdê divê ku defansîv be. Çi ji vê derketin divê ku êriş bike. Ne ku weke monopol, dominant, ez topê nadime pêşbazê xwe weke em bêjin Guardiola ya jî Bielsa lîstikeke wiha. Ez bi vê lîstikê bi rastî jî nebawerim. Yani كابتك علي شخوا ماتشا اوله ام وقتك هو ام فانت شتا بشتي شش ماتشا بكيفن em fikrê xwe bêjin. هراري دخوازي ام كاج ولات البروجي وروشا انا يا دال كردي ام بكرتجي ام بشرا درباسي وانا بكر Belki باشا كيك ولات روشا تكنيكي بوي هاوي ما شيروكر نها دال كرد يعني دوی سزونا نوده تشوا يعني ونشدكن يعني وتدبيرن شوا قلتنا يعني جبو سوبرتاني جبو هدفا آلسفنسكا چه خباته وهنا بروجين والبيشيوه يعني دیگه کوک بیسکادنه یاسین جی بحث گوت yani اگر حکومت 2 سالا dem dibêjin me bir hazriya xwe Allsvenskanê bikin û Allsvenskan bilîzin yani ewa proje me sereke yani biryarî serekene. أري يعني أو أرمانجة يعني وهم شو خبطتك يعني أول فهم كرتو يعني وبشي عندامتي قال لك غازن دهاتن وتنا من كارم ببن نظام شوا ببن يعني وفان برسكريكا شارسر كر مثلا أبوريه مثلا مدي وأمباسادور پیدا کرنے کو تکلین و إمكان و الولايات دنجي زيادة ببن بتشكل كي بعصابان تشتاب كي يعني. Belki ko
şu vakti zanin hem mesela endamtiye de kampanyak me dest pê kiriye. Ana sê şekil endamtiya me heye û em li ser sosyal civakê de hesabê xwe jî me belav kiriye û em behşî tim dikin. Yani birasî jî pêwîstî bi piştiriya Kurda heye yani bi endamtiya wan heye. Berê biçik zehmet û tenê bi Swêdî bû û mere diketê sê çar qada mere diçû heta dibû endam îro gelek asan bû. Tu karî bi lengekê bibe endam, tu karî bi swîçekê li Swêdê bibe endam. û hêviya me ew ku birasî jî endamê me hê bêhtir bibin. Yani îro endamê me em bêjin 3000 bê wekî Kurd em dixwazin bê salî bi 10,000. Hem li Swêdê bêhtir bibin û hem em seferekê li Ewropayê temavî bikin. Bi taybetî jî li Almanyayê, li Fransayê ciyê Kurd li wê derê pirin. Em li wê derê jî dikaribin endamê dal Kurdê peyda bikin. Ji ber gelek kes dixwazibe bi endam yê wekte jî kerem kir got heta ne gelek zehmetî çêbûyî. Gelek soz me danî sozê me sozê xwe bi cînanî wek kulûb. Mesela me soza qazaxa dayîwan komê bidin wan me ew nekiriye. Me gotiye me mêlê ji ber bişîn spasî bikin û bin endam me ew nekirî. Yani ewan kêmaniyanê xwe ji em pê dizanin. Wan rexnana ji yek bi yek dijî denê. û an hejim ser sekin û ku wan rexnana heger em yekcarî ji ortê jî ranekî kêmanî em wan kêm bikin. Yani em sedî nodê wan jî kêm bikin wê baş be. Ew mesela ambasadora çawa bû we peyda kirin. Xwedê mesela ambasadora vê heftê em ê Nan jî eleqe heye yani. belê belê ana ambasadora li Swêdê meseleke gotiye me li Swêdê berê wan dest pê bikin. Nêzîka 15 kesanî jî me kêm zêde wan tayîn kirine. Grûbek me heye wek komekê me ava kiriye li ser wan sekinin. Me du heb xortê xwe jî desthilatdar kirine wê wek koordînatör wek koordînasyona me û ambasadora bê. û piştre jî Almanya jî Fransayê jî gelek daxwaz heye û taybetî jî li Bakurê welêt gelek daxwaz heye ku em li wê derê jî ambasadora ava bikin, komelaya ava bikin, dan misilmê xwe wan xurtir bikin û xweştir bikin. Yani ev heyveka bêjin heyvek dudê pêşiya me wê karî me bêtir li ser wê bana endamtiyê û ambasadoriyê ye. Bawerim ambasadorek wê li Danimarka jî heye. Yani wala namzetek hazirî û rojane jî dipirsî lê vek sereke me gotiyen berê Swêdê safî bibin û xwişka evî jî di bawerim ew jî bername temaşa dikan ha. Em ê deme Kurd dan sendinê bûyê jîr bikin dîst dubare. Baş e mesela aboriyê em bêjin ji bilî sponsorên resmî rewş çawa ye hana dal Kurd xwe îdare dike yan çawa ye? Dê anha dal Kurd bixwe pêwîstiya wê bi sponsorê wê heye. Sponsorê wê sereke lê em dixwazin sponsorê me bêhtir bibin, em dixwazin sponsor û piştevanê me li bêhtir hebin. Ji ber çi xwasî aboriya wê salem bibe, ji ber du spê kes nikare rexna jî bike bê filan kes û filan kesê. Heyran lê xwedî derkevin bira ne destê şexsekî tenê de bi, bira destê Kurda de bi, destê endama de be. Yani em hêvî dikin dî sponsor pir bibe, em xwe jî hewle dikin ku van demê dîst bêjim demek nêzik de seferekê bigerin mal bi mal dîst bi dukan komele bigerin û deriya pirdaxînin û dîst bi zorê bibin mêvanê wan çayek wan bixwin wan bikin sponsor û endam. Baş e ev Ez pirsekê bikim ez. Wê baş çabuk ez davê bikim hadi. malpereke bi Kurdî birê kengî ava bikin malpereke dal Kurdê. Malpera me anha em hewle dikin ku rastî peyamê xwe bi du heb zaravayê Kurdî belav bikin. Îjerekê ava bikin bi kîjan le şeyî zaravayê Kurdî em ê ava bikin bi Demeliyê, bi Kurmanciyê, bi Soraniyê, bi Hewremiyê em ji nema dizanin. Îja ji ber wî hawî em dixwazin Yekê welat. belê. Bawer ev 10 salek wez heman tiştê dibihîzin. Erê rast e. Yani bi Soranî, bi Goranî, bi Zazakî, bi Kurmancî. Lê hema ku em bi Kurmancî dest pê bikin mawê dinya xerab be. Ez dixwazim ku ez agahdar bibim bi vî zimanê. Yani dal Kurd çi dike, em bêjin rahîner çi difikire, cîgirê rahîner çi difikire, pêşbazê xwe çawa dinirxînin, ya jî lîstikvan kîne, ji kur hatine, heya îro serkeftina wan çi ne. Yani derhekî van tişta de ku çi qas hûrgilî hebin bi Kurdî, hinga em ê hê bi heqaniyetê şirova bikin. Em ê hê bi zanebûn şirova bikin, bila ku agahiya me. Loma
اسبم يعني مالبركه بكردي قر بيوسته قر مخابل راست مالپر جامعه لیدری حاضر آماده ای و پسپوریا ویجی مالپر و مثلا تورا جواکی کم داخواجه بکن برای مر آریکار به هم شکی وری آوا بکن که میده خیرن هم داخواجه شد کن آریکاری هم بکن لیدری Peki miydi? Katastrofe eyvallah. ای هم شی بکن راستی زانبونا هی ابودری یعنی کسی زانبونا وان هی لیچی بشید ببرا ببه هم خوازن تیکلی موان رهب راستی آریکاری همش مر لازم یعنی هلا تکنیکی ده هلا جواکی ده به ده هلا بیشن مارکتینگ به یعنی بازرگانی ده به خورده ملودری هن برای دنگ دیچوان تیکلی مردین آریکار بن امی دریج ور وجی آریکاری هم بکن نانا از آماده ما بکردی گوتارا بنفسینم. aha roja ko vekir ama ku win gotarê min biweşîn wallahi ez ji were heraftî gotareke kurdî binivîsînim. لکه ولات از آنم کاری و زحمت براستی کارکرین دال کرده گله کاری وانجی هنه هر یک باوا کی کارت که لید مالپرا سوئدی دجی براستی از یورو کتم آ فدراسیونه سوپرتانه این رسمی کرده این 3 سال بره هنه یعنی بچک وانا برا هنه دقت بکن ابو بالداری بگوهرن وان که رسمی راهی نری کفنه لیستیکوانین کفنه یعنی وانا برا بگوهرن یعنی باش امور سر مجارا خودی سر ما بحثا سپانسورا کر yani hundzanın Kürt şahi kampanya işte var gelek haz dikin yani hun tekili be strambeja hunermenda danayın ku hun komeleya le diasporayı le bandera şeva çekin şeva alikariya işte usa yani projen ve usa tının ku ne tane le Sued le Almanya İngiltere le Fransa yani milyona Kürt'e Almanya yani. Proje olsa onlardan bekle yani. Şu proje mesela ambasadörü yekci ev kesibin ambasadör her velateki hereme evledicin ev maçtana amade hazır bükün pişre em ve kulübci çi hizmet büküm selmeleme em hizmet ejvarı bükün. Yani emir ve herin bejin Britanya işbam karım şeki var bükün ve em bengeheki ava bükün. Yani hem avari emerme kud herin emer kijan bajari kurdema beterli ki derini kijan saziye wan beter بربچابم براسی روز بخون نزانم ایجاب خیران امباسادور امی بهتر وان تکیلیانا و خورتر ببن بهتر اوید کار بن کسا جیها بوم دیار بکنم کارم پیوندی ابوان دینم تکیلیا دینن yani جبروی هاوی جی پروژه یک سرکی دیوی اما امباسادوری خودم بکن کرد دیار بکن و اموانا بکری براسی جی ایدی کار و خباتی خود بهتر اشکره بکن وقتی که علی جی گفتم ام ایرو جیاز بخوب دالیر پیم yani ام سر حسابه می اتورا جواکی چما وشانه زندینات مثلا وقت دان کردر کبن مثال یاسین دکاره و کردی دزانه و انگلیزی دزانه در کبه چه پرسه ای بیزم پشتوانه ها بد کاربن برسه بدن ویدری یا جی راینر به کردی نزانه بجه امجر ترجمانه کی ببینن کو چتی بجه ورگرین کردی yani avan şanat benim hediye divan bakın amji hinki modern beben amji hinki beter ve gavez peşnat kim hunji televizyona ki dal kurde bakın Pantışta bir İngilizce, bir Kürdi, bir Suedi çekin yani. Ali Fikri Şırcı ve her carcaran şirove koy jwara öpke yani. Sen ravi Ali Fikri Şırcı bejme ama azanmış dal Kürdi perhast ke. والله ما بارك خصوصي تيدي فقرنا ما يدفت بشتريا ما بقى علي انا برا البدري جامل بيش تماشبان هجوي سوزي بدما ما فرق يا بابكم بكرديجي وبهر له شيء كردي. Evet. Başa yani tabii malperd bejim de yani mesela hinekci em bale bedin xoy yani aligira yani prasti em dikin nakin jibli maçın ku gelek giring em nikarin 3,000-4,000 kes binin tribinin qada futbolu prasti ve çabe kek velat yani Carna fazla 20 kes hene, carna 30 kes hene. Yani Kürt le her deresi ve cibela bu ne? Çuma varaya sebep çiye yani ve çoğabe. Azanım yani gele Kürt le vandera dijin interesa vane zede jibo spor etune le
لقنبه زارك وان اوكيوان بهدوره هر ماچا ممکنه یعنی وقت آلیکاری بره هناك بعصابي بكذا خوازي شو شو Keko ve roje li ser malpereke ya dal Kurdî Almanya bi Almanî dinivîsandî ji min jî xwar pêlê kir ji wergerî Kurdî kir bê çi dibêje hinek xortin heziriya xwe dikin ku ji Almanya werin maçê dal Kurdî binerin. بديس Danimarka jiyana vana Erê êja wextê ev camerê ku ji dervî welatê Swêdê û hewqîsî dûrî me hewl didin ku bê maçê dal Kurdî li Stockholmê li Uppsalayê bêjin bajarê nêzîkî wê derê îro binêrî têmanî 750,000 Kurdin. Êde Kurd bira bêjin em herim erebê xwe wan ji malê bînin bira bên maçan bibin 3,000-4,000 kes hem istikvanê me wê kêfa wan bê hem bêtir wê civaka Swêdî û Uppsalayê jî bêtir me bibînin em ê bêtir tek hem ver bi çav yanî Kurdê me îro li Uppsalayê bixwe nêzîka 10,000 Kurd hene dibe ew bên yanî êdî dal Kurd bûyî malê Uppsala bûyî malê Stockholm divê em ê erebê xwe siyarin ya em daxwaz bikin heyran me otboza ji wan re bişînin birabên em dixwazin bên yanî hatna wan em ê kêfxweş bibin rastî wê ciya şanaziyê ve hem bo me hem bo lîstikvana hem bo kesê ku bixwaz bi pêşerojê dal Kurdê bilîzin yani ew quweta dal Kurdê wê bibînin. يعني براستي كيك علي بس از تشكي بيجم داويه ببوره از تشكي بيجم داويه جازي قوتنا بدمته فوتبول ورا هيكو حستكي ورد انسان هذا رحيوي هيكو جسويت سويدي جبو دو روجا دچن انجلترا جبو ماتشا تشيلسي ان مانشستر نظام چمزكن تركين المانيا اي سويد جبو دو روجا دچن استانبول جبو ماتشا نظام بشكتاش galatasaray an Fenerbahçe mezekın seyahat enusa ne java merad dibise ku bine ji Almanya o ji Danimarka ji welatên dixwazin werin ku maçekê xweşik sırf navê wî di navê wî de Kurd e tîma Kurdaya mezekin temaşe bikin lê mixabin Kurdên Swêd weka ku welat got naçin li maça temaşe nakin ez zanim mesela kar jî carna pir tesîr dike lê dawiya heftê meriv kare yani başa kek Ali ha bêje şeklez bêjim vê heftiyê mesela maça xwe ewir min li mala xwe bilîzin benêjika sed kesî jî ê civatê ber bi çav ew jî vexwendiname ji wan rişandê wan dawet kirî ku bên maçê û em ê ala bawer ki diasporayê de ala rengînî herî mezin ji mirî vekin yani ala mekê 6 metrî de ye em wê ji em ji vir anons bikin ku alekî mezin 6 metre we aniye ji Kurdistanê wê ew roj dûr diqada studenter nas were raxandin bira Kurd werin maçê temaşe bikin wê rojê heyran bira bê qehwe wan ji kîs me kek Ali te tişkî bigotine bibore min gotine te birî Valla divê meselede mesela peyamê loma çîrokek hat bîra min ez neçûm Amerîkayê dibe li New Yorkê li Manhattanê pirek hebûye li ber wê pirê jî yekî parsek bûye pars dike rojê dolarekê qezanc dike ku merivlên nere parsek e yani berçavkî reş berçavî wî de fotra wî serî wî de pazûbanda wî di vir de lewhak li ser wî rexwe jî eskorim hatiye nivîsandin û kopalê wê û em bêjin destmalka parsekiyê rojê dolarek pars dike rojekî yek û hatiye lê nêre û ew nivîsa ku lewha ku di stûyê de dalekan diye li ser wî ku ez korim dinivîsîne weya xera dike tiştekî dinê dinivîsîne û diçe piştî wê rojê parsekê me rojê $100 kar dike wext derbas dibe werhasîl îca ji dengê wî ji bîna wî ye ê parsek wî nas dike bi distê wî dike dibe were ji bo xwedê te çi kir heya do min dolarek qezanc dikir az ana rojê $100 te çi kir dibe min tiştek nekir li ser lewha ku stûyê te de bû ez korim hatbû nivîsandin min weya xera kir çûna wê de min got wê bihar were lê ez ê nebînim yani divir de divê ku erê heman tişt divê ku em çîrok yani insan xwe ber bi çîroka ve didin xwe ber bi lehenga ve didin divê dal Kurd êdî vê çîrokê biafirîne û vê çîrokê neafirîne lehengê vê çîrokê nîşanê raya Kurdî nede
Kurdê Swêdê jî xwenezîkê we nakin rast ev gelek giring e yani enizan divê ku şirketa we PRê hebe yani belakos ez bi çavekê profesyonelê lê dal Kurdê dinêrim divê ku haya wan ji van tişta hebe اره باشه کک ولات به هاوین ناب سری ساله اردم هاوینه و سردانا باکور و باشور جیکر جبو چه بو یعنی چه و چه هدف آرمانشتا بو برباید چون دارم یک جه چونه میوه داری براستی شبو هم خواه بدن قبول کردن هم خواه بدن ناس کردن هم امکان و درفتی دسته مد یعنی شته دوری که مد هیه ام بوان کلوبانار جیر هفپار بکن یعنی پاریک نانه می هبه ام وی پاریش ببر نیوی بکن یک جه شته هری گرینگ ام سرد سکنین مثلا اندامتی او فکر هینه بجینه بوی لناف کلوبه می باشورو بیجن باکور جی بوی شکلی باکور بکلی بیتر پشکتی یج به هلیده لیا هری گرینگ او فلسفه دال کردی یا جنبیجن یا اوروپیه اسکاندیناوی کو نرینا فوتبولی چیه مثلا روجلاتا ناوین نرت فوتبولجی کی وانی بربچاب و بردوامیه کوی لفوتبولی قادا هری بلند استا هری بلند گیمن هندك الاستقبالات تركان راس هنا بلكي تشوني تشنتي مالي السنه وغير يعني يه هري بيجن بناب ودن حتى انها جروجلاتا ناوين بلكي علي دايه ايراني باش اوجي باز دبي سالبري بو ما قلت كيكو او فلسفه فكري يعني كو بيجن كوليكتيفي دليزن بيتر فوتبول نريناوي بشكل دنيه يرو او امكان دستي مدانه او درفت دستي مدانه اموي اري كاريوا بكن يعني هون شنو هذا جواني ما خورتي ما بفي اواي مزن بكن يعني هم پروردهي وهم فوتبول قد كاريرا خوي فوتبول ديك بسرنا كبيجي پروردهي وان بردوام بك يعني كاري بس بدوس مسلكك بدسخين نتني سر فوتبول بيجي ما خواست وی دست بکد آری کاریوان بکه و اکادمیا جی پیشروجی دم آوا بکن کو او کسی بیداری دنا فوتبول علاقه دار به هایوانش فوتبول هم بیجی لیستکوانا ها بیجی هرما ها بی ما خواست وان هدی بجی بکن کو پیشروجی دو وقتی هم دست بی بکن ام جنوها ده حاضری آخوا بکن بنگه هکی آوا بکن پرانی هم لسر وید سکنی اره باش باشه دروژن پیشت جوی دست دوام بکن یعنی با وان هف دیتنان به باشور و باکوره هف دیتن وی دوام بکن و دانو سندی جوی بردوام بکن ام اکادمی خواه امی بکن کو ایرو مثلا دوه که گالاتساری دست به اکادمیه کریه او کسی کل ایرو لباشور بخوازن اکادمیا گالاتساری ببریجم بی ناوی بکار بینن یا جی کار کی وریه بکن او پردن گالاتساری یا جی تیمک دنی و بوی شکلی کار دکن امام دویجن yani او کسی جیبلا خلقی بین کو ایرو هم ولات ما داگر کرکنه هم بیجن فوتبال ما بو شکلی بدسخینن امی کاربن بدری اری کاریوان برای خو بکن yani akademiye me برای akademiye dal kurdi habe hawleri li dohokil zaxoy bra Ahmet Spori habe bra ne timeki Türk abil bedri bra yeme xobe yani ve fikra me behter bikn ari kariyawan bikn li Swede ji ev time mail bedri hem xwazin ari kariyawan ji bikn wan ke mani liga ke hilkişine komsbe dusbe الاستقبال قرب دوري وان بكن اري كاريا وان بكن يعني او بروجا ماجي هي اللي بيدري ام تيمي خوي السويدي جي بناسنما كردي جي وان جي بيشخني يعني نتني الباكور وباشور السويدي جي باش تجربة تبع ساعة أكاديمية كرر يعني ما بيست أكاديمية ضال كردي لقالكو أوقس برسكريكن أبوري هنا علي جرين يعني سبونسور كيمن السويدي بيا أكاديمية هري باش يا دويان از نشاش موار بيست يانا بله أكاديمية ما ودي مثلا ويروجيك تشكي ماي 15 سالي بين صفر برا سيريوستان يعني دم بيجن دي كوبا آهرمي دي بين صفر برا سيريوستان يعني چون 200 کس لوی داری بو کردی مد نواندی کیم بون يعني بهتر انا بح گرانیا خوام ددن سر تیما سرکا آ تیمی لی اکادمیا مجی ایرو روش بروش بهتر خلق خلیه دگرن و باور که روش بروش چی برچی ور هات کو بیا اکادمیا هری باش یادویم يعني خبات عن امكان ان تاسيس چنه اوا یاسین لوی داری یاسین بهتر بر پرسیوی یا وی بهتر آگاهدار یا وی بده به چما ام روش بروش مستر دبن و خورتر دبن
Yasin dijêrxana Dalkurdê de kar dike. Yasin tu behs bike yani çi ye? Yani çawa diçe jêrxan Akademiya Dalkurdê? Dalkur xwe serî da jî akademîkî baş bûye me her roj em tiştê baş dikin. Lê ku merî akademîkî nû vedike û nû dest pê dike xwe bin piçûk bûn, berên piçûk bûn, belkî sê taxmîn me hebûn, belkî çar hebûn. Îro em nizam nakem çend hevin lê bêje belkî 10-15 ne Dalkurdê akademî hene. Tîma em piçûk kîzane? 6 salî, 7 salî ne? Çend salî ne? 7 salî ne tewnan. 7 salî ne? Ji wir dest bike. Erê û em jî yani me serî da dizanibû ku sal bi sal, roj bi roj em ê daha baş bûn, em ê daha bêmezin bûn. Xwe ew e îşê Dalkurd akademiyê de dike, ez bawerim belkî mal me FF broma poykane wan îşa dike û her zambû kamê mezin bûn. Pirtir van tişta dike. Tîma keçika çawa ye? Ew jî pir hene? Tîmeke û ew ne jî gelek jî hatîne. Wele gelek jî hatîne û em jî dixwazin ku erê yanî ku daha pir keçik werin û em daha tîmê keçika vekin Akademiya Dalkurdê. باش اج ولات بپرسم طبعا وقتا ما بعثا اکادمیه دکن گله کرد دخوازن کو زاروکوان دال کرده دا جی بلیزن پرسک وهاجه ببارم حجی پرسی و حجی کاردوخی چی گوتو کازبین مکرانه پرساویت زانه که حجی دبیجی روژه که اف خورتانه می دخوازن بلیزن درفت جوان را آوا بکن کوبین ویدری خو بدن پیشاندان لیسکا خوری بدن خو بدن قبول کردن بدال کردی و هیچ سر چه بحثا که کرد خوازن ورن نخوازن کت بحث که چیه یعنی دریه دال کردش هر کسی وکریه نه وکریه او که وهنه کوتا تشتی وهنه یعنی اون لیستکوانا بجرن هر کس کارا وره زارو که حقیقت بکه انك بحثا وی بکه خوازی که کوم شخورد سلمان پریجی دیوانات هم در دکمن دنویسین اللي ایسال ام جویل هنی خلصن حتى عنها جبرم سیستم آخوی مال پریجی دوبارن لی سالانه و هر سال جی شبول خورد و جوانا در فتح هر تم دویم آوا بکن کوبین خو پیشاندان بکن ماشال ناف هفت بلیزن که مانی کسی وک یاسینیش بطور فهم دیگه دالی سکاوتی میدنی هن وان ببینی وان کفش بکن و گلک داخواز هنه مثلا وکی کم مزافر جدی بینم نویسان دیگه که حجی اب چند جاره دپرسه و بخوا آنها حاضر دکن کو روزه که آن هفته کی تنش بو وان آماده به اوج دی بیج در فتات تیمی جی هبه جهلا بیجن آنترمانا دو وقت و چوریج هبدو بگره و بریاوی جمع دیس که مالی بانگ که بکن بیج فلان دمی فلان وقتی خو بین ری بدن باور گلک کسامی وری پیدا بکنه جانم آلمانیا گلک لیستفان هنه لیگا یکم جدلیزن و خورتن جوانن لفرنسا يتشتي كستي وري هنا دخوازم بين يعني اوانا اللي قالك جي هنا دخوازم بين براستيجي اللي دفع مو در فتاجوان ابا بكن فرق او جبكي كيمانيا ما يحط عنها اميكي بيدنگ ماني امهيكي مثلا مي بحاطنا ليجي و ليغايا كده هي او كالجان هبو اللي حتى دمك كورتي امي وانا ابا بكن فرق يعني وقت ما تشخص بو واي بو تقريبا ساعتك يعني ما ساعتك دا برقه المجاري ما يدمجي هنا آمد سبور يدمجي هنا لبشك كالي دخوازي تشكي بيج از في داوي برساد داوي بيجم يعني سربان داوي از دبیجم ماما هر بچی دال کرد و برا همو سرکفتن یا دال کرد بین جدال کرد آمه بوید شتکی متنه و براستی که ام دال کرد پر سرفرازن سربلندن و ام دخوازن به جوش و قروش بوانره به هر ماچه وانره بکیفه که مزن وقتی خود باز بکن بس دارم شبو هر دور ازداران جی که ولاد جی و که یاسین جی مالا وانا باک و هاتن بشتاری به برنامه مبون كيك بلا تقول روجا شمي ماتش ساعات سويت ايه بله لهمبر راقبك خورت تريلبوريا بله وچه آمده کاری کردی یعنی و چه آمده بعثا آلکی مزن کرد 6 متر درجه بله
که خودی آمادهی مهنه کسی می جوات بربچاب نزدیکا بیجن نابینا هفته حتی 100 کسیه موان دعوت کلیش و بین ویدری سیاست مدارن کار سازن بربچابن او کسانای Yani evberi maçı mı dixwazin kokteylekî yani çi ye yani? yani kokteylekiş bu o germaya kem dibêjin ya coş û germaya ku em hetan hem giş gazina jê dikin em dixwazin wê hêdî dîs ava bikin em ê bêhtir bixwazin kesî ji Uppsalayê civaka Uppsalayê de Swêdiya jî bînin wê derê beşdar bibin yani biram ben nas bikin kêmanî em zanibin dal Kurd kîne Kurd kîne erê Bira min ne pirsi yani Swêdê çawa eleqa wan ji bo dal Kurdê çawa ne? Bi taybetî ji wek te goyî Uppsalayê wat dibêjî em ê wan bînin. Yani hetan hat tişkî biye yani. yani hetana ew xort û zarokê akademiyê de piraniyê wan Swêdî ne yani dê bavê wan Swêdî ne tên maça jî em ê jî bêhtir di nav wan de xwe cî bikin û civata Uppsalê de xwe cî bikin mesela belkî bextê bername têrê nekeyî me biryarek dayî ku roja dal Kurd hatî damezrandin em wê rojî wek festîvala dal Kurdê li Uppsalayê her sal çê bikin bi bergê Kurdî bi lê gorî civata Swêdî em anan ser sekin hinek rojî civakî jî li Uppsalayê ava bikin wek dal Kurd beşdar bibin û deriyê Swêdîya wextê vebê ew ê camêra xwe wek bornega çawa xwe lê digirtin wê li Uppsala jî xwe me bigirin yani em ne ku mirov ji me bitirsin bira dostaniya me bibînin Bi rastî ez pir bi kelecanim û bi heyecanekî mezin ez dixwazim vê rojê li wir eger pirsgirêkên teknîkî çê nebin dixwazim bername jî li wir zîndî karibim biweşînim futbol şîrove ekstra li wê rojê wê alaya mezin ku 6 metre dirêj e bînim ekranên çarpel medyayê jî yani ez ê bi kêfxweşî werim û temaşe bikim wê rojê. Zûbantiya we bikin keko Çawa deng nahatme. bu em ê jî kêfxweşî mehzûbantiya we bikin em ê pêşwazî Gelek spas. xizmeta we bikin Gelek spas. Baş ez ê gotina dawî bidim Yasîn lê gotinê te wekî din hene yani êkî me ji bîr kir em ji te pirsin tu bêjî keko spasiya we dikim ji bo vê derfeta we dame û spasiyakekî Elî jî dikim ku beşdarî bernameyê jî bû û hêvîdarim ew kesên me guhdar dikin roja nehê mehê werin li maçê binerin tev di piştgiriyê bidin ku Yasîn jî dikare û alîkar be em pêş kevin û sê puanê xwe bistînin spas malava ava gelek spas. Yasîn maça Trelleborî ye piştre Halmstad û Östersund heye soza em ê çend puan bigirin çi li ber me heye çi hedef heye Ez soz nadim lê ku Meriya nexwaze maça qezeş bike we çaxî Meriya vî îşî nake em xwazin her em dixwazin her maçê qezeş bikin. Ez soz ez xwazim bidim we ku em her roj xwazin îşek baş bikin îşek baş bikin ne hema ji boî me ji boî we ji boî gişka ew soza min e. Baş. Kek alîkarî piçek şîrove bikî van axaftinên kek Yasîn û welat herî Dawît ez te bixwazim tu çi nêrînê te çi ne yani? Kekim yani brastî jî futbol ne karekî rahat e û karekî pir zehmet e yani tiştekî wiha bifikirin heremekî teng de ne wextê ve tune û pêşbaz de pres dike divê ku tu biryareke rast bidî têr nake divê ku tu wê biryarê rast tetbîq bikî loma di nava pîşeya de yani di nava tık dibe mesleka de ji alî dijwarbûnê lêstika futbolê yekemîne nerahat e tenê ji bo ku tu karibî tiştekî bikî em bêjin tu karibî topê kontrol bikî divê ku tu 10,000 cara wê dubara bikî ji bo hafıza wê qasî çê bibe yani qas çi bû bi Kurdî Tirk dibe qas hafızası ji bo wê jî divê ku 10,000 car were dubara kirin nerahat e lê mixabin rahat nerahat xelk jî dikin em ê jî bikin fikrê xelkê hene tedbîrê xelkê hene sîstemê xelkê hene em ê hîn bibin dibe ku serê me jî pêş xandin em têk jî herin lê madem ki em dilsozê vî karî ne
Divê ku em vî karî bi şîkekî serrast bikin ji wê pêvêjî tirêtine û ev ne weke serê kîmyayê ye yani weke ku em bêjin kes nikare fêrî bibe no ava Guardiola ava Klopp ava Bielsa ava Cruyff ez karim navê 100,000 camê ra yeko bêjim misal dibêje yani futbol lêstikeke basit e lê divir de ya giring ku meriv kabe basitê pêk bîne hem jî rast e Ere. yani dawiya davê çi ye erê em dal kurdin em xwedî dîrokekê ne em xwedî zimanekî ne xwedî welatekî ne û em li vî welatê de bi şiklekî tê dikoşin divê ku di nava rewşa me û lîstika me de têkiliyek hebe ji alî felsefe ji alî sosyolojî ji alî perspektîfa ev şart e lê ji bo dalkurt çiqas şart e ez nizanim bela ku dalkurt ne li welatê xwe ye dalkurt li welatekî dinê ye û divê ku dalkurt di nava çanda wî welatê xwe ji nû ve bivejîne Ere. ama karê dalkurt hê dûbara zahmettir e ne rehettir e dûbara zahmettir e tê wan lîstikvana motive bikî qanî bikin mesela ku lîstikvan bi lîstika rahîner qanî nebin wê çi bilîstin mesela ji Gladio Ryanê re gotin di sala 2016 te Leicester City çawa kire şampiyon got bi ti tişta yek min mêjiyê futbolîstê xwe vekir ya dua min şarjê wan dije kir gamê dibe ez wiha gihîştme wî tiştê welhasıl yani dalkurt îro tîma meyî neteviye di asta UEFA'ya de hê ti tîmên Kurda derneketine wê astı Asta herî bilind e dalkurtê de ye rast. ayne ew e û tekekî din li xwe derkeve Allsvenskanê aha em ketine nava heremê UEFA'yê dilê min loma gup dike loma ez wiha heye bêtir weke ku ez wan çawa dikim yani wan dijdînim mesela berya ku ez bimrim berya ku ez neveza xwe davî bitim ku emrê min va bû 64 salî ez dixwazim ku li turnuvake nav netevî de ya UEFA'ya de dalkurt li hemberî Tirka li hemberî nizamkiya tê bikoşe ku ez bêjim vay me tiştek serî heyat Ya skek alî dibêjim îsal wê bi dilê te be dalkurt wê serkeftî be. Tabii me got em dibên Allsvenska Yasîn dibe belkî îsal nebe jî salek din Biraz ses salê dinê biraz ses salê dinê Emin ez dixwazim rojek dalkurtê di Lîgên Ewropa de bibînim yani. Vallahi jî dixwazim Kek welat hûn roja şemiyê nehê me hê rojekî dîrokî dikin yani alayeke Kurdistanê ya 6 metreyê hûn ê li tribûnên saha futbolê raxînin hûn viya wek sürprîz di medya sosyal de belav bikin bira Kurd merak bikin werin yani rojekî dîrokî ye ew yani wek pêşniyar ez bêjim yani Mecd bu amê sürpriz çekin ev kesê bên bira bişavin bi medît û we nedît eri di medya sosyal de kesên ku ana me temaşe nakin belav bikin yani nêzîka nizam çend 5,000 6,000 yê dalkurt FF hene şopînerê wî milyon û nîv dalkurt sporter hene êdin hene yani wê merak bikin wê werin yani vê sürprîzê yani projeke dîrokî ye ew pêşniyareka me emê wan ser navê tê ji wan bêjim ji rêvebiriyekî şî vê pêşniyarî û wê xweş dikardînin rast Kek alî wextê me tije bû yani hîn mijara me Ahmet Spor û bi rastî jî Batman Spor hebû pir serkeftî ye em çi bikin em dewam bikin yan bimîne heftiya pêşiya me tu biryarê bide tu çawa dixwazî Valla min dil nîne ku ez behsa Ahmet Sporê bikim bes êdî kek welat hûn jî karin godarî bikin yani tîmên Kurdistanê ne dixwazî ema wa di ser war derbas be Batmanê û Ahmet Sporê Keko yani Ahmet Spor şwe yani ne lêstikek Kurdeweriye yani ne lêstikeke Honan diye
دستکە ئاستەکە ئەماتۆری ینی چاوە ژوار لە هەبوەرە لۆما دچن وردە سەرکەبن وردێن تێک دچن yani meriv nikare bêje Ahmet Spor filan tiştî dilîze yani Ahmet Spor wê karibet berxwe bide ya Ahmet Spor wê nizam çi bike ana di rêza sisiya de ye bawerim û di ji bo play-offê tê dikoşe belê wê playoff jî bilîze lê divir de rastî ti hêviyê min tinene yani ti hêviyê min tine bîst Diyarbekir kampanyekî dest pê kiriye bilêtên belaş bela dikin ji bo millet here temaşe bike tiştî wisa Ya ez jî çûm bilet belaş vê maça dawiyê ez jî çûm bilet belaş bû rast bû min jî çû bileteke xwe kirî yani belak belaş bû jî dîsa min kirî çûm maç temaşe kir lê rastî jî yani min tiştek fêm nekir ha yani baş ew ez war bêjim yani şansê wî mezin e ku yani di play-offê de bimîne di play-offê de bilîze yani ew wî şansê wî heye yani Elî heye belak bû gruba wan pir qelse yani dîroka xwe de Ahmet Spor neketiye grubeke wiha qels wê play-offê bilîze bimîne play-offa lê di wir de yani ez ne bawerim ku derkeve yani ku derkeve divê ku hinek îlahê futbolê kamê binerim wan spor pir pîst dest pê kir lê ana hatiye ber deriyê play-offê yani tu wî çawa dibînî yani şans ji bo wanê hema bi kurtasî tu behs bikî ya heye lê behev ketin vêga yani lîstikvan rêveberî yani vêga wan spor bûye şorbe merim nikare tiştekî bêje di nava wan de îsal hêrî serkeftê Batman Petrol Spor bû min ê wî bipirsiyana bajarê te tu behs bike Batman Petrol Spor bû ew jî Lîga Sêyem de dilîze yani di wir de rahînerekî bi stratejiya defansîf lîst yani li fantaziya negeriya xwe parast ku kes derket jî gola vêtin û vêga di nava wî û duyem de jî 12 puan heye ama heftiya were wê şampiyonatiya xwe beriya ku lîg biqede wê îlan bike Batman Petrol Spor yani ez dibên Batman ji xwe garantî kiriye jî yani hema qet ew kirine hemeke matematik maye hew qas baş gelek spas gelek spas kek welat û Yasîn û her wiha kek Elî Fikrî spas ji bo îşevlûbûn mêvan êvî dikim di rojên pêş de em caran kek welat be Yasîn be em we dîsa bikin mêvan ji xwe belak em hertim dal Kurdê dişopînin û mijara me ya ewil wek me got hertim dal Kurdê ye Yasîn madem ki te soz neda maça hûnê qezeş bikî nekin karî soz bidî ku carnawerî bernamê me tiştî maçên wan hîm xweş serkeftinên baş tu werî hinkî kêfa xwe bi me re jî par vekî yani Ez soz edim ew jî soza min e baş e gelek spas spas keke spas dayî spas Spasiya welkeke ku baş temaşevanê jî îro jê hatin dawiya bernameya xwe heya hefteyekî din bimînin di xêr û xeşiyê de êvar baş